Karê baş her kes jê re dibêje malî ava. Şaredariya bajarê Hesekê ev çend roj in bi rastî ketiye nava kar û xizmetê de. Hûn tev de dizanin rê û cadeyên bajarê Hesekê ji ber kortikan nedihatin meşandin. Çend riyên sereke hebûn ku bi rastî girî û gazinên xelkê rojane ajokar pir jê aciz bûn. Niha ev demeke şaredarî hewl dide li gorî derfetên xwe van riyan serrast bike. Niha jî yek ji endamê şaredariyê me re ye. Mamoste hûn bi xêr hatine. Ser çava. Bera dest min de be. Destpêkê em we spas dikin kanala Spas ji bo te jî. Ev şopandina we ser ev van riya. Rastî rê xerab pir hene li bajarê me. Yani gelek rê xerab bûne. Îsal baran jî pir hatibû. Me xwest em hebkî van riya pirsgirêka wan çareser bikin. Ji ber gelek girî û gaznê milet jî jê hebûn. Em jî li gor şarederî li gor imkanê dest me ketin. Kîjan riyê xerab ê herî xerab em ê bihawirînin ki çareser bikin pirsgirêka wan. Destpêkê me dewara sînaa me çêkir û riya mehetê di hundirê bajar de me çêkir û em ketin riya taxa Emran ew ji dor kîlometre kîlometre û 20 metroyê ew jî ana va em ziv dikin em ê têkevin riya Agdire dewara Cûdî û piştre Wa riya a zîraa jî ana paqij dikin ji bo em wê jî zirf bikin. Rên din jî hene em ê wan jî pirsgirêka wan çareser bikin. Li gor imkanê xwe li gor derfetê destê me de belkî ne li gor xwestekê milet bê jî lê heya ji me bê em dixwazin alîkariya milet bikin û rewşa bajarê Hesekê çêtir bikin. Û hîn projeyên din jî hene li cem me. Em bi hêvî ne ke em li gor xwestekê milet kar bikin. Gelek spas, gelek spas ji bo mala we ava. Sağ bin. Belê. Belê ev yek ji endamê şaredariya bajarê Hesekê ye. Dibêje li gorî derfetên di dest wan de wan riyên herî ku xerab yê herî ku çal û kortik dest bi ziftkirina wan kirine. Projeyê wan berdewam e. Li pêşiya wan dewara Cûdî heye, Riya Dûlab Ewês dewara Cûdî heye. Niha jî ew li taxa Umran in. Hewl didin li gorî imkaniyatê di dest wan de ku riyên nava bajarê Hesekê serrast û zift bikin.